Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn Werin zarokno hûn werin Hespikê avê nas bikin Hûn ê ji wî pir hez bikin Vî hespikê hûrk û şêrîn. Malbata wî li daristanê, bala wî li lîstik û seyranê, werin zarok no dîlanê, werin zarok no dîlanê, vayê hespikê avê hate li ser sehnê hespikê avê. Gol! Hê, top bi ku de çû? Ava li wir e, haydê! Ev, ev çi bû? Belkî jî Hûtek be? Na, hût nakin waqewaq. Ew diorin. Merheba ji te re. Ez dibim qey tu dikarî alî me bikî. Awayê hût, ew di nav deviyan de maye. Temam, na tu dikarî bifirî. Bidomîne, haydê, here diya xwe bibîne. Ji wî tirê ku tu diya wî. Wa, belkî tu mafdar bî Tesî, em dikarin bi hev re li diya wî bigerin. Ez li van doran pelîqan melîqanan nabînim. Qey pelîqan ber bi başûr ve çûne. Baş e lê îca em ê çi bikin? Ez zanim ez ê wî bibim malê ji xwe re xwedî kim. Wî çûkê bêhişt xara min dizî. De ka xara wî bide. Hadê, ev çûkeke baş e. Baş e, lê jê re bibêje bila dest xarên me nede. Dayê, min ew dît. Ew wenda bûye û bêxwedî ye. Lê ez ê pê re eleqedar bibim. Êdî ew çûkê min ê kedî ye. Hespiko, zehmet e ku mirov çêlkekî xwedî bike. Tu baş zanî ku tu yê bikaribî ji heq derkevî. Erê dayê, ev ne tiştekî pir zehmet e. Haydê te sî? Heya serê wî neketiye belayê em jê re hêlînekê çê bikin wê baş bibe. Em dikarin jê re bibêjin pûrtiko an jî nêrgizo. Na, Ew ne kulîlkek e. Ew Aferim pelîqanko. Niha her hinekî din jî bîne. Hey! Em jê re bibêjin weqweqoq. Weqweqoq? Hmm, kêfa min jê re hat. Te dît, pir hêsan e ku mirov çêlpelîqanekî xwedî bike. Tu ji xwe re bibêje. Weq weq weqo, ew ne hêlîna te ye. Divê em wî zeft bikin. Ev ê bi pûrtik pîskadinê masiyê min xwar. Li me biborîne kalo. Ew pelîqanê min ê kedî ye. Qey pir birçî bûye. Û dawiyê prensê pelîqan û prensesê jî hev maçî kirin. Hespkê avî. Û heya û heya yê bextewar jiyan. Divê ez biçim waqwaqo, tu ê baş bibî. Çawa ketî hundirê wir? Ev diya min e. Zûka xwe veşere. Min ji te re got têkeve bin doşegê, min ji te re negot derkeve ser. Tu amade yî ji bo li çîroka xwe ya xewê guhdarî bikî? Yek hebû, yek tune bû. Ha? Simîla, min dest bi xwendinê kir, te dest bi ken kir. Biborîne dayê. Sê hespên avî hebûn. Ev çi bû? Pozê min, pozê min xetimî ye. Temam, hey te serma girtibe, ez di hembêza te de ranêkevim wê baştir bibe. Ji xwe lê binêre, te nehişt ez li çîroka xwe ya raketinê guhdarî bikim. Derkeve derve. Madem tu hînê cihê xwe bûyî, wê çaxê tu dikarî hinekî din jî bimînî. Here bîne weqweqo. Eferim. Hespkê avî, wexta çûyîna dibistanê ye. Li vir bisekine weqweqo, ez ê vegerim. Zarokno, em ê îro dîroka firînê vekolin. Ji zemanê berê û vir de mirov jî wekî çivîkan li ezmanan li rêyan geriyan û piştî sal derbas bûn em jî wekî çivîkan hînê firê bûn. Raza çûkan a firînê di liva hewayê de ye. Bala xwe bidinê, çûk li hewa ne, wek vê. Di nav pêlên nexuyayî ê hewayê de difirin. Çivîk di dinyayê de planorên herî qels in. Binêrin zarokno. Wow! Çi xweş dixwere. Min got ha, çivîk di dinyayê de planorên herî qels in. Vî tiştê pîs ji min dûr bigirin. Çûka mîkrob. Dakeve ji wir. Hes bike abî, tu bi qeydeyan dizanî. Heywanê kedî nikare têkevin sinifê. Tu li vir çi dikî Espikê avî? Ev weqweqo pelîqanê min ê kedî ye. Ez dibim ez kengî ne li ber bim wê serê xwe têxe teşqelê. Min fehm kir bê te çi got. Bidomîne, wê zeft bike weqweqo. Ew pir zexelî ye jî. Na, ez wisa nafikirim ez pikê avî. Ez dibêm qey ew dixwaze bifire. Ew êdî bi têra xwe mezin e. Tenê pêdiviya wî bi rêberiya yekî heye. Wey Xwedêyo! Tu dibêjî dixwaze bifire? Çûkê te pir zû mezin dibe hespikê avî. Ew ê jî rojekê wek te biçe. Erê wexta tu biçî wê diya te pir li ber jî bikeve. Lê dîsa jî ji bo çûyînê wê destûrê bide te. Ez dibêm qey wexta te û firê hatiye weqweqoqo. Tu baş dizanî wê ev ê bi kêr bihest bike avî? Erê ez baş zanim. Waqwaqoq ji zû de ye hînî firê bûye. Tenê nizane ku dikare bifire. Ne wisa waqwaqo? Temam. Balonan veke. Eh! Temam. Baldar be kesî. Waqwaqoq çawa fehm bike li hêwayê ye. Wê baskê xwe li hev xe. مخططاتهم القذرة يريدون تلويث عقول شبابنا بأفكارهم المتطرفة والدنيئة تراهم يتربصون بك في منطقتك تراهم يطاردون Bi xwe wê bifirê bikeve. Temam, niha tu ê wek bayê bifirî. Baskan li hev xîne, baskan li hev xîne. Tu karî vê bikî. Te ev dît, kalo te ev dît, waqwaqoqo firiya. Ji xwe divê wer bûbûya. Temam bi şiklekî firiya. Bi hinekî alîkariya me her duyan. Haydê. Û ew ê niha îca bi xwe bi xwe bifire. Temam waqwaqoqo, avayê em diçin. Yek, du, sê. Temam, wek dilê wî û firê tune be. Hespkê avî, mesele çi ye? Ez dibêm qey ez firê hînê waqwaqoqo dikim. Wek pirsgirêk tê de hebe xuya dike. Pirsgirêkek wê hînê firê bike. Tu fehm dikî hespikê avî? Lê diya wî çû hêla başûr, nasekê wî tenê heye, ew jî ez im. Ev wiha, ez dizanim divê em çi bikin. Tu baş dizanî hespikê avî, tu yê bikaribî wî bifirêxînî. Erê, Profesor Tîmsah li dibistanê di derheqê firê de agahî da me. Wî ji me re digot di firînê de tiştê girîng berî me re bi hewa bikeve, divê me re leza xwe zêde bike. Ji xwe li hespê avê binêre. Sûrîtira ewtiya pelîqano ye. Ev rast e û ez ê wî hînê firê bikim. Temam? Erê rast e, hespê aviyê difire. Aha! Aniha hûn dikarin bikenin, lê hûn ê bibînin. Erê çawa? Bav û kalê te jî berê difiriyan. Hey! Haydê waqwaqoqo, haydê em wan herduyan bişeqizînin. Temam, divê em pêşî hinekî bilezînin. Aferin hespikê avî, bidomîne! Dayê tê ji vê bawer nekî. Ji hespikê avî heye ku ew dikare firê re pelîqanekî bike. Û ez baş dizanim wê dawî avjêniyê jî rê masiyekî bide. Ez gazî kalo bikim wê baş bibe. Bidomîne, bidomîne waqwaqoqo. Ji bo firê amade be. Avayê hewka maye tu bifirî. Awer ha! Bidomîne. Aa! Tu baş î? Mala Xwedê ava ku tişt bi te nehat. Waq waq qoq tu difirî. Bidomîne waq waq qoqo here tevlî refê xwe bibe. Dayê ez ê careke din jî wî bibînim. Ez ê heyrî nemînim ez bikê avî. Tew ez ê li tiştekî wisa qet neheyîrim.